Baş em dest pê bikin. Silav hevalno êvar baş hûn bi xêr hatin. Xwendekarê min yê hêja Seîd jî li vê derê ye. Seîd tu jî bi xêr hatî. Gelek spas mamoste. Serkeftin. Tu çawa baş î? Gelek spas dikim. Hûn jî baş în inşallah. Ez jî baş im, spas dikim. Hevalno em zêde ewk nekin em dest bi dersa xwe bikin. Evala berî ku em derbasî mijara xwe bibin ez dixwazim hin tiştan ji we re bibêjim. Min heta niha çend heb vîdeo vê kanalê de çêkirine bi rastî. Bi qasî 11 heb vîdeo. Yani îro mijara me em ê li ser kertafên revekê yên binavkirî bisekinin. Dibe ku hûn bipirsin We got em ê dest bi dersê bikin lê em çima hatin vê derê. Heval min heta niha 11 heb vîdeo çêkirine. Yani heke hûn bixwazin ez ê niha navê wan ji we re bibêjim. Em bibêjin hûn kêja mijarê de pêş neketine yan jî qels bin. Hûn dikarin wê vîdeoyê temaşe bikin piştre derbasê vê mijarê bibin. Yan jî vê mijarê temaşe bikin piştre mijarên ku hûn dixwazin hûn jî dikarin temaşe bikin. Heval me ez pêşiyenekî armanca me jî bibêjim. Em ê îro şûn de hefteyê çar rojan çarşem, pêncşem yani rojên çarşem û pêncşem şemê û yekşemê em ê heştê êvarê de bi qasê nîv saetî saetekî li gorî mijarê em bibêjin li gorî mijar mijar çiqas dirêj be yan jî kurt be li gorî wê em ê dersan bidin. Hevala niha kanala me de min got min heta niha 11 heb vîdeo çêkirine lê ew vîdeo zindî nînin wekî vî awayî nînin. Min çi çêkiriye heta niha em lê binhêrin. Hevala dema ku hûn bikevin kanala Hîngeha Kurdî Ev lîsteya lîstandinê heye, lîsteya lîstandinê. Tey dibêjin oynatma lîstesî. Nizanim bi îngilîzî çi dibêjin hevalê Seîd? Ez baş nizanim bi îngilîzî. İngilîzî tu jî nizanî ne? Efendim, yani lîsteya lîstandinê em wisa bibêjin. Bi îngilîzî gava mirov werdigerîne kurdî bi vî awayî. Bikevin lîsteya lîstandinê, bikevin rêzimana kurmancî, Kürtçe dil bilgisi. Wê derê de hûn ê van vîdeoyan bikarin peyda bikin. Hevala me heta niha çi çêkiriye ez ji we re bibêjim. Tîprêziya kurdî, alfabeya kurdî ders yek. Tîprêzî yani alfabe. Dengên hilmî û nehilmî ders dudu. Ez bawerim we ev vîdeo pir ecban. Temaşekirina ji hezarekî derbas Bûye. Di kurdî de cînavkên kesane yên xwerû ders sisê. Qertafên kesane di kurdî de cînavkên kesandinê. Heval ev mijareke girîng e. Ev jî ders çar divê hûn teqez vê temaşe bikin heke hûn nizanin. Di kurdî de cînavkên tewandî. Dîsa ev jî mijareke girîng e. Ders pênc. Di kurdî de veqetandekên binavkirî ders şeş. Qertafa nebinavkirinê hevalno ders heft ev pir girîng e. Veqetandeka nebinavkirî eke ders heşt, veqetandeka nebinavkirî ekî ders ne, veqetandeka nebinavkirî ên ders deh, di kurdî de qertafên tewangê ders 11. Hevalno Bi taybetî ez ji we re bibêjim ev di kurdî de qertafên tewangê bi rastî ev mijareke gelekî girîng e teqez divê hûn vê temaşe bikin ji ber ku ew mijar bi vê mijarê ve gelekî girêdayî ye qasekî din em ê lê binihêrin yani girîngiya qertafên tewangê di ravekê de çi ye em ê qasekî din lê binihêrin. Hevala min min navên dersan got dersên ku min heta niha çêkirine niha di kanala Hîngeha Kurdî de hene. Min behsa wan kir. Hûn dikarin van temaşe bikin paşê. Mijarên ku wekî min got hûn nizanin hûn dikarin du care bikin li cem xwe not bigirin. Hevala ez vê ji we re bibêjim yani heke bi rastî jî hûn dixwazin bi rêk û pêk hînê Xwendin û nivîsîna kurdî bibin. Ez vê ji bo we pêşniyar dikim li cem xwe not bigirin. Yani divê li cem we pênûs û lênûskek hebe. Pênûs û lênûsk. Heverê Said pênûs û lênûsk çi çi ne? Pênûs, qelem, lênûsk defter e. Tirkî navê wan defter û qelem e. Ji bo mamoste vî jî bêjim gelek heval hatine silavan dişeynin. Ew jî wekî min Aleyküm selam. Ji bo bername te kêfxweş xuya dike. Gelekî spas. Serkeftin dixwazin ew jî wekî min. Gelek spas. Ez barim ez û hevalên xwe em ê bi hev re li ser van dersan kurdî hem nivîsandin hem xwendin baş hîn bibin. Gelekî spas. Heval we fehm kir, me got pênûs û lênûsk. Hevalê Saîd ji we re got. Divê ev tim li cem we hebe dema ku hûn dersan dibînin hevalno. Yani em bêjin ne tenê dersên Kurdî, ders çi dibe bila be, dersên din jî hene mesela belkî hûn xwendekar in. Yani divê em li cem xwe not bigirin ji bo feydaya wê ji me re hebe. Heval em îro li ser qertafên ravekê yên binavkirî bisekinin. Sernivîsa me jî ev e, qertafên ravekê yên binavkirî. Dibe ku ronahî dabe vê derê hûn baş nabînin hevalno. Lê eva vîdeoyê de min nivîsiye hûn dikarin wê derê de jî ew bikin. Hevalno qertafên qertafên ravekê yên binavkirî Di eslê xwe de veqetandekên binavkirî ne. Ê wê çaxê em çima dibêjin qertafên ravekê yên binavkirî? Hevala em niha yani berî niha heke we dersên veqetandekên binavkirî dîtibin yan jî veqetandekên ne binavkirî ev dersa me Heman awayî lê em derenceyekî pêştir diçin. Tamam bilind dikin. Em derenceya xwe bilind dikin. Em ê vê dersê de wisa bikin. Mesela dema ku hûn diçin asta duyemîn em basa çi dikin ji we re yan jî mamoste ji we re basa çi dikin? Basa veqetandekan dikin. Ne wisa veqetandekên binavkirî û veqetandekên ne binavkirî. Îcar ev derse vana em basa veqetandekan zêde nakin em ê bibêjin qertafên ravekê yên binavkirî. Yani ev asta duyemîn de zêde behsa vî tiştî ji we re nakin. Ji xwe çima yani dereng tê fehmkirin heval tê gihîştin hinekî dereng çêdibe ji ber wê mamoste bi kûr û hûr nikare bikeve nava mijara ravekê. Yani ez bi xwe jî min gelek caran behsa ravekê kiriye lê ev di hişê xwendekarê me de namîne çi dimîne? Em behsa veqetandekên binavkirî dikin. Mesela hevalno A Ji bo yekjimar û mê gava a tê dawiya navdêrekê wê navdêrê wekî nêr nîşan dide. Tamam em dibêjin a mesela em bibêjin meta min, meta min. Yan jî em bibêjin xwişka Dîlanê, xwişka Dîlanê. Yan jî em bibêjin apê apê Serhedî. Ev ê tê dawiyê. Em mijara veqetandekan de ez li ser vê yekê sekinî bûm hevalin. Hûn paşê dikarin vîdeoya wê temaşe bikin di kanalê de heye. Hûn dikarin temaşe bikin. Lê em îro bi taybetî hinek têgehan biguherînin em ê wisa berdewam bikin. Hevalin qertafa ravekê ya navdêrên me yên yekjimar û binavkirî a ye. Me berê çi digot hevano ji bo Em bibêjin veqetandekan me digot a. Ne wisa me digot veqetandeka binavkirî a. Lê em îcar wisa nabêjin. Em çi dibêjin? Qefa ravekê ya navdêrên me yên yekjimar û binavkirî a ye. Binêr me dereceyek wisa bilind kir. Ev a heval yani ji bo yekjimar û mê. Em ê niha li ser wan bisekinin. Em ê li gorî rêzê pêşî çi bikin? Em ê raveka Navdêran, em ê ser raveka navdêran bisekinin. Navdêr çi ye hevalno navdêr? Navdêr, hevalê Said. Navdêr, Tirkî dibêjin ünlü. Navdêr yani e, isim. Ha, isim, nav. E, nav, navdêr, ji navdêrê tê. Yani na, nav navdêr e. Evalo dibe ku nav we de kesên ku baş Kurdî nizanin jî hene. Mixabin ez ji bo we vê gavê nikarim tiştekî bikim. Lê heta ji destê min were ez ê peyvên ku em bêjin kêm tên zanîn dibe ku hûn nizanin. Ez ê wan li vê derê min beşek veqetan ez ê vê derê binivîsim. Her demên pêş de dibe ku em em çi bikin? Em dikarin demên pêş de wekî A yek A du du dersên Kurdî bi Tirkî bidin. Sen ne hevalê Seyd mirov mirov dikare wisa bike. Mirov wisa jî dikare bike an jî hevalê me ku dixwazin dikarin ser van şirove bikin peyvan binivîsin em me vî peyvê nizanin em dikarin disa min lê rastî binivîsin. Belê Seyd rast dibêje hevalê peyvên ku we fem nekir Ema ça fehm kir wisa binivîsin bibêjin ev çi ye em ê vê derê wekî hevalê Saîd got em ê vê derê binivîsin. Min ev beş ji bo vê yekê veqetandiye. Hevalo em dest pê bikin ez vê jê dibim. Piştre em ê çi bikin hevalo li vê derê min got qertefa ravekê ya navdêrên me yên yekjimar û binavkirî a ye. Ez. Vê gavê ayê tenê li vê derê dihêlin. Piştre em ê çi bikin? Em ê vê biguherînin û vê biguherînin. Wisa dewam bikin herin. Heval em ê niha pêşî li ser raveka navdêrên navdêrên mê bisekinin. Raveka navdêrên mê. Ravek çi ye? Ravek hevalno ravek bilê pêşî em bibêjin ravek raveber û raveker hevalno raveber û raveker. Raveber tamlayan, raveker tamlayan. Raveber tamlayan, raveker tamlayan. Lê divê pêşiya pêşî em bersiv bidin. Yani em çima ravekê çê dikin? Yani heta ku em bersivê nedin yan jî em pirs nekin em bersiva vê yekê hilnedin em çima ravekê çê dikin? Ez li vê derê binivîsim hevalna deqeyekî. Li vê derê nava kevanekê de tamam. Ez ê binivîsirim ravek. Yani mijara me ravekê hevalno lê qertafên ravekê yên binavkiriye. Yani mijara me evet piştre jî ravekên rêzîn. Hevalno em pêşiya pêşîn besa ravekê bikin. Em çima pêwîstî dibînin ku em ravekê dikin? Ne wisa em çima pêwîstî dibînin ravekê dikin? Mamoste te ravek nivîsand lê xuya nake em nabînin li vir baş. Ser kompîterê, telefonê. Karî parek nizim binivîsî. Ronahî, ronahî lê dixe. Tamam, em dikarin hîn jêrtir ez binivîsim. Ez li jêrê binivîsim. Dibe ku Evana li vê derê nizanim ê xuya bike. Ravek. Dibê cer xuya kir. Na, li va. Bo jî xuya ne. Aye. Ama ez ez vê derê binivîsim tamam. Ravek. Ravek çi ye evalno? Ravek tamlama. Tamam. Tamla. Ravek tamlama. Em çi ravekê çêdikin divê em bersiva vê bidin. Hevalno ji bo mirov navêrekî bide diyarkirin, bide naskirin em ravekê çêdikin. Yani ji bo ku em bibêjin meta min yan jî apê te yan jî em bibêjin pirtûka Dîlanê yan jî em bibêjin çenteyê Zozanê em pêwîstî pê dibînin ku em bidin naskirin. Îcar em van ravekan bi çi çêdikin? Em bi navdêran çêdikin, bi rengdêran çêdikin û bi cînavkan çêdikin. Niha raveker hevalman em bi saya ravekerê raveberê nas dikin. Yani min ji we re got ev ders dê ji veqetandekên binavkirî cudatir be ez ê tim behsa raveker û raveberê bikim ji ber wê hevalman. Raveber tamlayan. Ravebera xwe jî xwe binivîsin binê ravekê de. Ra, na, ra, raveber tamlanan, raveker tamlayan, ravek tamlama. Ev li gorî rêzê ye. Belê xuya raveber baş xuya nake. Ha raveber jî xuya nake. Na. Tamam. Ez baş nabînim. Tamam. Rave Raveber hevallı tamlanan. Tamla nan. Tamam, wê çaxê nexwe ziya jorê jê bibim. Belê dibe. Mamoste hevalek dibêje mamoste gelek karizma xuya dike. Spas heval. Ez mamoste karizmatîk im lê ez xwe nadim nîşanê we. Parmandim ne wes ku ez kurdî hîn bim. Yani hevalê Saîd jî karizmatîk e ew xwe ew xwe derê şêre. Spas heval. Mala we ava. Heval me got Raveber tamlanan li vê derê xuya nekir, me anî vê derê. Em ê niha behsa raveker û raveberê bikin. Heval raveker bi kêrê çi tê, raveber bi kêrê çi tê? Em bi saya raveker em raveberê nas dikin. Yani raveker nebe em raveberê nas nakin. Raveber jî nebe em nizanin kê ya kê ye. Em niha li mînakê xin binihêrin em ê baştir fêm bikin heval. Ez vê jê dibim. Ji xwe me li jorê nivîsiye. Raveka navdêrên me hevalno. Tamam raveka navdêrên me. Belê. Raveka navdêrên me. Raveka navdêrên me hevalno. Yani me got em ê li gorî rêzê bimeşin û em ê ji veketandekan cudatir besa têgehên cuda bikin ji ber vê yekê. Raveka navdêrên me em çawa dikin? Mesela em bibêjin mala Sultanê. Tamam mala Sultanê. Mala Sultanê. Evan ev li vê derê bû çi? Li vê derê mala Sultanê. Binêr li vê derê çi hatiye? Qertafa revekê. Yani veketandeka binavkirî a hatiye. Li vê derê jî evan binêr Sultan jî vê derê ê heye. Ev ê çima hatiye vê derê? Ev a çima hatiye vê derê? Ev aya vê derê hevala pêşiya pêşîn. Em wekî peyv em bihesibin em ê ji vê re bibêjin raveber. Peyva yekemîn her tim raveber e, peyva duyemîn her tim raveker e. Vê rêzê yani hûn dikarin li cem xwe not bigirin. Peyva yekemîn raveber, peyva duyemîn raveker. Em bi saya ravekerê hevalon, em bi saya ravekerê malê nas dikin. Mesela gava ku em bibêjin mal bi tena serê xwe tiştekî Temam, em bêjin mal tê bîra mirov lê mala kê? Mala mezin, mala piçûk, mala fireh em nizanin. Lê li vê derê a hatiye vê derê xwedîtî jî çêkiriye. Ev veketandeka binavkirî yan jî em bêjin qertefa ravekê. Ev aya vê derê qertefa ravekê ye yan jî em bêjin veketandeka binavkirî ye. Sultan jî hevalno em bi saya sultanê malê nas dikin. Sultan raveker e, mal raveber e. Ev aya vê derê zayenda malê nîşan dide. Zimanê me de wisa hevalno di zimanê me de mesela kesên ku nû hînê Kurdî dibin. Em bêjin Kurdên ku li bajara mezin bûne derbasî Kurdî dibin van navdêran nas nakin. Navdêr nêr e yan mê ye. Loma divê em Gava ku em peyvan ji ber dikin, divê em zayenda wê bi tevî zayenda wê em ji ber bikin. Ji bo wê ez vê ji we re pêşniyar dikim. Ferhengeke ku em bêjin zayenda peyvan nîşan dide ji xwe re bistînin. Yani em bêjin ema we çavek girt ez çûm ferhengê wisa na. Lêkolîn bikin. Mesela ji bo vê ez dikarim bêjim ferhenga zana ferqînî heye. Nasıl? Gerek baş e. Yani mesela ferenga zana farkını, mamoste zana farkını heye. Hûn dikarin wê bistînin wê wê ferengê de hemû zayan da jî li hember wê dinivîse. Lê mirov bi çavê girtî here ferengekî bistîne tamam. Yani te got mal, mal nêre, mê çi ye, hokêre em bêjin rengdêre nayê fehmkirin. Lê mamoste zana farkını bi rastî pir baş çêkiriye ew kiriye. Heval li vê derê me got mala sultanê. Me got mal raveber, sultan raveker e. Em ji bona mînaka yekem dikarin binê wan şûnda binivîsin. Binê wan binivîsin kişkê. Belê, belê em dikarin binivîsin. Mesela li vê derê hevano raveber, tamam. Raveber, raveker. Raveber, raveker. Di Tirkî de berevajî vê yekê ye. Di Tirkî de mesela em bibêjin sultanan, sultanan evî. Ne, heta em wiha bikin. Em dikarin binivîsin jî. Em bêjin sultanın, sultanın evî. Di Tirkî de çawa ye? Di Tirkî de tam, tamlayan tamlayan tamlanan. Yani Tirkî de berevajî vê yekê hevalin. Ne sultanın evi tamlayan, tamlanan. Di Kurdî de mala sultanê raveber, raveker. Ez vê Tirkî jê bibim bila zêde tevlihev nebe. Paşê hûn dikarin ew Tirkî jî lê binê revan lo ya jî hûn ji kêjan zimanî fehm dikin bi erebî, bi farisî, bi îngilîzî, bi almanî hûn paşê dikarin lê binêrin. Hevala mala sultanê divê ez vê jî pênase bikim. Me mal me mal pênase kir ne wisa me got raveber e û ev qertafa vê derê qertafa ravekê ya binavkirî û zayenda wê me nîşan dide. Mala sultanê sultan Sultan ê, binêr Sultan ê. Sultan jî tewiya ye ji ber ku hevalna navdêr ditewin. Yani di zimanê me de gava ku em ravekê çê dikin navdêr ditewin. Yani ji xwe di ew kene ravekê de yek navdêr ditewin yek jî cînaf ditewin. Yani divê em vê ji bîr nekin. Yek navdêr ditewin yek jî cînav ditewin. Hevala ev ya vê derê tewangê tewanga navdêrên mê nîşan dide. Tewanga navdêrên mê. Ji xwe min gava din ew ê de got kanala kanalê de heye. Qertefa qertafên tewangê hûn dikarin wê vîdeoyê temaşe bikin. Heta min wisa kirpan jî min got ev girîng e ji ber ku têkiliya wê bi vê re heye. Me got mala sultanê. Em niha raveka navdêrên mê çê dikin hevalno piştre em dikarin çi bibêjin. Mesela em bêjin pirtûka Dilşayê tamam. Heta em dikarin vê jî wiha bikin. Pirtûka Dilşayê. Ne çima Pirtûka Dilşayê. Pirtûka Dilşayê. Em niha raveka navdêrên me çê dikin hevalno. Li vê derê pirtûka Dilşayê. Pirtûk çi ye? Pirtûk kitêb. Yani pirtûk kitêb e hevalno. Pirtûk kitêb e. Pirtûka Dilşayê. Bira li vê derê dîsa pirtûk bû çi? Raveber. Raveber. Dilşa bû çi? Bû raveker. Ev a vê derê çi ye? A vê derê got qertafa ravekê ye. Yani veqetandeka binavkirî bi gotineke din em bibêjin. Qertafa ravekê hevalno. Ev aya vê derê qertafa ravekê ye. Pirtûk li vê derê raveber e, dilşa raveker e. Êya vê derê jî dîsa Dilşa ji ber ku navdêreke me ye, tewiya ye, ê girtiye. Vî awayî. Hevalê Saîd tu dikarî ji bo navdêrên me mînakekî bidî? Ez berê de tiştek bijim mamoste, ez vî hîn bûm, mal û pirtûk mên in. Du peyvên mên in. Belê. Mên in. Mal ji ji xwe dilşa dilşa navdêreke me ye. Yani ew diyar e. Mal jî û pirtûk jî bi saya ayê em fem dikin ku mê ne. Mê ne. Îcar tu mînakekî bêje raveka navdêrên mê. Yani ji bo navdêrên mê. Mesela nebêje nebêje apê em bêjin şîlanê. Tam ap na. Navdêreke mê em bibêjin. Em dikarin çi bibêjin? Mala bavê min dibe mamoste. Me mal me da. Me mal da. Demta mala bavê min mala mêran. Mala bavê min mala mêran. Em dikarin bibêjin mesela goreya berçemê. Ne? Goreya berçemê. Goreya berçemê. Em bibêjin goreya Berçemê. Hevala min ev gore peyva gore min bi taybetî hilbijart ji bo were fehmkirin. Em pêşî li vê derê binivîsin raveber. Raveber. Em binê berçemê de ji binivîsin raveker. Raveker. Hevala gore raveber e. Berçem jî raveker e. Em bi saya berçemê binêre em bi saya berçemê Em gore goreyê nas dikin. Yanî em ravekê ji bo vê yekê em çê dikin. Ya na em ê çima ravekê çêkin? Ev mesela berçem nebe em goreyê nas nakin. Mesela gore. Tamam gore. Gore kî? Gore goreya kê? Yani rengê goreyê çawa ye? Gore li ku derê ye mesela gore? Em bêjin piçûk e mezin e. Em fem nakin. Îcar ji saya ravekerê Em gore nas dikin. Em ravekê ji ber vê yekê çê dikin. Îcar hevana binherin gore, peyva gore, binherin go re. Dawiyê de çi hat gore? E hat, dengdêr hat. Ne wisa dengdêr. Yeya vê derê çi ye? Yeya vê derê tîpa pevgirêdanê ye. Tîpa kelijandinê ve mamoste? Tîpa kelijandinê. Ew kelijandin yani mamosteyên me em zimanzanên me mezin çi dibêjin? Dibêjin hinek zimanzanên me bi bandora tirkî jê re dibêjin kelijandin. Lê ew ne kelijandin e, ew eslê xwe de ev yê pevgirêdan e. Yani van her van her diyan bi hev ve girê dide pevgirêdan. Yani em bibêjin tîpa kelijandinê ev ji tirkî wergerandin e. Dibêjin kaynaştırma harfî. Kay, denger neyne cem hev ji bo yek tîpa tîpa ye tîpa ye dike nav. Mesela em bêjin. Gore a min em nikarin bibêjin binêrin ev dijwar dibe gore a min na gore ya min. Yani ev yeya vê derê wekî pirekî dikeve navbera wan bi heva girêde axaftinê herikbartir dike, hêsantir dike. Mesela em nabêjin gore a min, şey gore a berçemê, em dibêjin gore a berçemê. Heval ev aya vê derê jî me got qertafa ravekê ya ji bo navdêrên mê ye. Li vê derê berçemê binêrin êya vê derê dîsa qertafa tewangê ya ji bo navdêrên mê ye. Divê em tu carî vê bîr nekin hevalno. Wekî peyve em bibêjin raveber, ravekir. Yani her tim wisa ye hevalno. Her tim peyva yekemîn raveber, peyva duyemîn ravekir. Ev qas hêsan. Peyva yekemîn raveber, peyva duyemîn ravekir. Li vê derê me got ev jî zayenda goreyê nîşan dide. Mamoste hîngeha kurdî ji bo vî mînakek e. Belê hîngeha kurdî mesela hîngeha kurdî em em wisa çêkin binivîsin. Lê ev nave taybe taybet e mesela hîn hîngeha kurdî. Hîngeha kurdî Ji ber ku navekî taybet e min mezin nivîsî. Sevalna yani raveber, raveker. Aya vê derê dîsa ev hîngeh, hîngeh çi ye? Hîngeh. Hînbûnê de tê. Ji hînbûnê tê, ji lêkera me hînbûnê tê. Wekî fêrkirinê, fêrgeh. Ev kanala fêrgeha Kurdî jî heye, Kurdî jî heye ya mamoste Gulîstan. Kanala hîngeha Kurdî û fêrgeha kanala Kurdî, fêrgeha Kurdî û hîngeha Kurdî xwişk û birayên hev in. Ew tîpa Kurdî çi ye mamoste? Kêje? Î, tîpa Î. Hîngeha Kurdî. Belê Kurd li vê derê ev. Ew zayenda peyvê ye. Ev ne zayend e. Ev Kurd navdêr e. Ji navdêrê rengdêr çêkir. Rengdêr. Belê. Heta ev hem hem rengdêr e hem navdêr e. Mesela em dibêjin Kurdiya min baş e. Li gel em bibêjin hîngeya Kurdî li vê derê wekî rengdêr hat bikaranîn. Lê em bibêjin Kurdiya hîngehê baş e wê çaxê navdêr. Ev hem dibe rengdêr yani ev Kurdî hem rengdêr e hem navdêr e. Wisa tê bikaranîn. Gelek spas. Spas xweş. Em mînakeke din bidin. Ez dîsa ji bo ev tîpa kelija ez dibêjim kelija kelijandin. Ji bo ev tîpa pevgirêdanê em baştir fem bikin. Hevalım. Em ê îcar raveker bila ravekerê me ravekerê me bila navdêreke nêr be. Mesela em bibêjin hevala Rêşadîn. Heta ez van jê bibim. Hevala Rêşadîn. Hevala Rêşad çi ye Rêşad? Rêşad navdêr e hevala. Ji ber ku me tewan bû Rêşadî. Hevala Rêşadî. Hevala Heval li vê derê raveber e, yani vê li vê binêrin, rêzê binêrin, her tim peyva yekemîn dibe raveber. Peyva duyemîn raveker e. Îcar peyva ravekera me niha nêr e heval. Rêşad bi serê xwe navdêrek e, Rêşad. Yani navên Rêşad hene, Kurd ji navên Rêşad hez dikin. Îya vê derê ji hevala tewanga Navdêrên nêr e. Divê em vê ji bîr nekin ev em binêrin. Zimanê me zimanekî tewangbar e. Yani peyv di hevokê de wekî xwe namîne, wekî Celadet Elî Bedirxan jî dibêje. Çi navdêrên nêr, çi navdêrên mê dema ravekê de divê em bitewînin. Lê hevalno kurmancan bi awayekî nava demê de wisa kirine ku Navdêrên nêr natewînin. Mesela kurmanc a niha yani vê gavê piraniya kurmancan nabêjin hevala Rêşadî. Dibêjin hevala Rêşad. Lê ji ber ku zimanê me zimanekî tewangbar e, divê em navdêrên nêr jî bitewînin navdêrên mê jî. Mesela Weqfa Mezopotamyayê vê mijarê de biryarek daye. Dibêje ku divê em navdêrên nêr jî bitewînin û rast jî dibêje. Bi rastî ez jî hê nû xwe hîn dikim. Yani em em hemû wisa asîmîle bûne vî vê mijarê de. Em navdêrên nêr natewînin. Mesela aliyê Serhedê, aliyê Botan gelek deveran navdêrên nêr natewînin. Heta Rojhilat, Rojava. Aliyê başûr jî piranî navdêrên nêr natewînin. Aliyê hek hekkarê wan deran hinekî ditewînin. Ew wisa ditewînin. Mamoste min heya niha dizane xwe hevala Reşadî kesekî keç nîşan dide. Belê ew rast e. Li vê derê hevala Reşadî heval hevala li vê derê dibe raveber Reşadî dibe raveker. Raveber raveker. Aya vê derê ev zayenda hevala nîşan dide. Yani em behsa keçikekî dikin. Şaş fam nekiriye. Na te te şaş fam nekiriye. Ev hevala Rêşadî navdêra me li vê derê yani ravekera me çi ye li vê derê? Rêşad e. Rêşad nêr e. Heval aya ku hatiye vê derê zayenda hevalê nîşanê me dide. Em ê qasekî din derbasê navdêrê nêr bibin, em ê wê derê jî nimûne bidin. He em li vê derê şûna ayê ê binivîsin, wê çaxê hevalê Rêşadî, wê çaxê ev heval dibe nêr. Lê aniha li vê derê heval mê ye. Em behsa navdêr, em behsa revekin mê, mê dikin ji ber vê yekê. Yani em dikarin bijî mînak hevala Reşadî Songul an jî Jiyan. Hevalê Reşadî Saîd. Em, em dikarin wiha bibêjin. Sultan hevala Reşadî ye. Mesela bine Sultan li vir e. Sultan vê ê nebînin. Sultan hevala Reşadî ye. Dîs binên hevala Reşadî. Dîsa ravek çêbû yani. Raveker û raveber. Hevala li vê derê em bi saya Reşadî yani saya ravekerê Me li vê derê got raveker çi ye? Rave, raveker tamlayan. Raveker heval em saya ravekerê yani saya reşadî em em hevalê nas dikin. Mesela em bibêjin heval. Tamam heval hevalê çi? Hevalê kê? Rengê wê hevalî çawa ye? Ew heval ya kê ye? Ne diyar e. Lê em bibêjin hevala reşadî em bibêjin hevaleke baş e. Wê çaxê em bi saya reşadî hevala wê nas dikin. Yani Taybetiya ravekê jî ev e di kurdî de. Hevala pencereya Rustemî, pencereya Rustemî. Pencereya Pencereya Rustemî. Me li vê derê ji ber ku ravek çêbûye vana me Rustem tewand. Ev iya vê derê navdêrên nêr nîşan dide. Iya vê derê tewanga navdêrên nêr e. Pencereya a jî li vê derê qertafa ji bo navdêrên me ye. Qertafa ravekê ya ji bo navdêrên me ye. Ez karim qurteka vexwim gelo. Qelew de têşan. Qelew? Na xwe benim tu xwe qelew xuya dikê. Sad ji min re heval yani hûn dixwazin bibêjin mamoste tu qelewî. Hevalan yani kiloya min 84 e û ne zêde dibe ne kêm dibe. Yani ez ji we re bibêjim. Li gorî bejna min yani ez ne 100 kilo me ji we re bibêjim belkî ji ber kameraya wisa xuya dike. Pencereya Rüstemî hevalin me got. Li vê derê pencere reve ber Rüstem rave kir. Em bi saya Rüstem em pencereyê nas dikin. Mesela em tenê bibêjin pencere em tiştekî fehm nakin. Pencere kî ye? Lê pencera kê? Eleqa pencere çi ye bi me? Belê pencere. Çima temaşa pencerê Em tenê sade nikarin bibêjin pencere. Lê em bi saya ravekerê em raveberê nas dikin. Em bi saya ravekerê raveker Rüstem e. Li vê derê pencereyê ji raveber e. Ev ê jî me got Qertafa Tewangê ji bo navdêrên Nêr e. Heva me divê em bal bikişînin ser vê yekê jî li vê derê pencere binêrin. Gava ku em dibêjin pencere peyva me bi dengdêrekê qediye, bi dengdêra ê qediyaye. Yê ya vê derê tîpa pevgirêdanê. Dîsa erka pevgirêdanê hildaye ser xwe li vê derê. A jî me got veqetandeka binavkiriye yan jî em bêjin qertafa revekê ya ji bo navdêrên Nê ye. Rûstemî jî binêr iya vê derê hevala qertefa bibar qertef nê tewanga navdêrên nêr e. Ji bo navdêrên nêr tu dikarî mînakekî bidî? Mamoste hevalê Mazlûm dibêje bejna te çiqas e? Em dikarin bêjin bejna Mazlûm. Bejna Mazlûm. He em ê wiha bibêjin. Em ê bibêjin bejna bejna maz em ê bibêjin bejna mazlûmî. Bejna mazlûmî. Evan ravekê de em navdêrên nêr yani çi navdêrên nêr be çi navdêrên mê be divê em bitewînin. Rast e kurmanc niha wisa natewînin lê Ji ber ku zimanê me de tewangbarî heye, nêrtî û mêtî heye, divê em navdêrên nêr jî bitewîn, em xwe hîn bikin. Yanî tamam me îro bihîst, sibe dusbe me hemû navdêrên nêr tewand. Tiştek wisa tune ye. Nava demê de pratîkê bikin. Em ê pratîkê bikin û em çiqas binivîsin destê me wisa hîn bibe, em ê bikarin navdêrên nêr jî bitewînin. Mamoste bejin navdêr bû. Li vê derê bejn erê. Ev a hatiye vê derê ev teqez navdêr e. Yani ji ber ku binêre bejna mazlûmî li vê derê a hatiye dawiyê kiriye navdêr. Yani dibêjin filan kes bi bejn û bal e. Bal e. Yani ev bejn li vê derê navdêr e. Bejn hevalin bejn reveber mazlûmî Revekeri. Em bi saya mazlûm em bejnê nas dikin. Yani raveker, taybetiya ravekerê ev e. Em qala mazlûm dikin, bejna wî, behsa bejna wî dikin. Belê, mesela em behs em em bêjin mazlûm. Tamam, mazlûm gava em dibêjin tenê naveke. Lê em bibêjin bejna mazlûm bilind e. Wê çaxê em bi saya mazlûm em bejna wî nas dikin. Yani taybetiya raveberê ev e, taybetiya ravekerê jî ev e. Ji bo ew ê ji bo navdêrên ne jî ez ba ez bawerim bes e ne. Me mînaka navdêrên mê da hevalno raveber li vê derê binê raveber mê Raveber mê, li vê derê ji raveber mê, li vê derê raveber mê, raveber mê. Li vê derê raveker Mazlûm, Rustem, Rêşad nêrin. Min çima ev nimûne dan hevalin binên li vê derê mê navdêrê navdêrê me Sultan Berçem li vê derê mê ne. Min xwest ku hûn ev ê jî nas bikin. Mesela gava ku em dibêjin goreya Berçemê Ev kertefa tewangê ye. Kertefa tewangê ye vîdeoya wê jî di kanalê de heye hûn dikarin temaşe bikin. Di vê derê jî hevala me got hevala Rêşadî bi taybetî min xwest ez vê bibêjim divê em navdêrên nêr jî bitewînin. Tamam heta niha gelek dersan de hatiye gotin ku mesela bi taybetî Enstîtuya Kurdî heta hîn niha jî hîn kerê de wê derê wekî têbinî dibêje ku tewandina navdêrên nêr Ne mecbûrî ye. Lê Weqfa Mezopotamyê mamoste Samî tam wan jî nav danin. Dibêjin ku divê em navdêrê nêr jî bitewînin. Ev nava demê de ê çiqas cihê bigire em nizanin bi rastî. Yanê Kurd, kurmanc dê navdêrên nêr bitewînin ew ê dem nîşan bide. Lê saziyeke giştî em bêjin otorîteyeke xurt hebe ser her kesî ferz bike ê mecbûr navdêrên nêr bitewînin yanê. Lê niha mixabin ew derfeta me vê gavê tune. Heval ez. Dara guzê dibe mamoste? Dara guzê dibe. Mesela em vê derê aliyê me ez binivîsim. Mesela em bibêjin dara guzê. Tu dikarî vê ew bikî ji me re? Tu dixwazî tu şîrove bike? Kêjan raveber e, kêjan raveker e? Dar raveber e mamoste. Belê, dar raveber hevalno. Dar raveber, raveber. Guz Raveker. Hejmara bînin bîra xwe hevalno. Her tim peyva yekemîn raveber, peyva duyemîn raveker. Em bi saya ravekerê, raveberê nas dikin. Tamam. Ev qas hêsan e. Em bi saya ravekerê, raveberê nas dikin. Em çawa nas dikin? Raveber nêr e yan me ye, rewşa wê çawa ye, em wisa saya wê fehm dikin. Dara guzê. Ez vê jêr dibim, em îcar derbasê raveka çi bibin? Raveka navdêrên nêr em ê bibin hevalno. Raveka navdêrên nêr. Me li vê derê çi nivîsiye? Me gotiye ku qertefa revekê ya navdêrên me yên yekjimar û binavkirî a ye. Lê em ê vê biguherînin. Em ê vê bikin nêr. Em ê vê bikin ê. Qertefa revekê ya navdêrên nêr yekjimar û binavkirî ê ye. Eyvallah. Raveka navdêrên me em ê jî bikin raveka navdêrên nêr. Ez çima vê ew dikim? Eyvallah ev mijar divê serê we de rûnê. Yani divê em vê wisa tam serê xwe de bicî bikin, bicî bikin. Ez zanim ev mijar hinekî zehmet e. Ev ê nava nava demê de çêbe lê divê em ser bixebitin hevala. Bi ducarekirinê, bi not girtinê, bi nivîsandinê ev nava demê de çêdibe. Bi rastî ez niha ne li bendê me ku hema min çi got we jê fam kir na hinek wext jê re lazim e. Hevalom qertefa revekê ya navdêrên nêr yên yekşimer û binavkirî ê ye me got reveka navdêrên nêr em ê niha ji bo vê mînak bidin. Mesela em bibêjin apê apê Dîlanê. Hevala me apê Dîlanê li vê derê ê ya vê derê em pêşî binê apê de binivîsin raveber. Raveber, raveker. Hevala ez ez ê yani piştî vê ew ê mînakî ez êdî binê peyvan de nivîsim raveber û raveker. Ez difikirim ku êdî we fehm kir. Yani dema ku ez bibêjim raveker Peyva duyemîn, raveber, peyva yekemîn. Heval rave, me li vê derê çi kir? Me raveka navdê, navdê, navdêrê, navdêrê nêr me çêkir. Li vê derê ap, dema ku em ravekê çêdikin, bine li vê derê Dîlan Hed hûn dikarin vê jî pirs bikin. Ê li vê derê jî êyek heye, li vê derê jî êyek heye. Heval Seyîd çima wisa ye? Ev ê çi ne vê derê? Mamoste ap nêr e. Belê. Ê ye. Belê. Dîlan mê ye. Qertefa zayendê ê hatiye. Qertefa tewangê. Tewangê. Qertefa tewangê. Heval heval Said rast dibêje. Li vê derê Dîlan ravekêr e. Vê derê qertefa tewangê girtiye. Qertefa tewangê û Qertefa ravekê ji hev cuda ye. Binêrin. Qertefa bijin ravekerê û qertefa raveberê ji hev cuda ye. Mesela apê Dîlanê. Dema ku em ravekê çê dikin li vê derê bi vê awayî derdikeve holê. Ê ya vê derê me got qertefa tewangê ya ji bo navdêrên me ye. Ê ya vê derê jî apê ev ê ya vê derê jî veqetandeka binavkirî ji bo navdêrên nêr e. Yan jî em bêjin gire. Heval ez li vê derê gire binivîsim. Qertaf tamam. Qertaf. Van têgihan divê hûn bizanin. Gire. Gire çi ye? Hevalê Seîd? Gire çi ye? Qertaf çi ye? Qertaf ek e. Ek. Hevalno. Yani em wisa bênokek den ek. Hevalno gire û qertaf hemwate ne. Aliyê başûr zêdetir vê peyvê bi kar tînin. Dibêjin gire. Ez jî carna bi kar bînim yani bizanin ku mesela min dikarî wiha jî binivîsiya gireyên raveke yên nasyar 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 çi ye vana nasyar bibêjin binavkirî binavkirî çi ye binavkirî em bibêjin vê wate nasyar Ez dixwazim hûn van têgihan nas bikin hevalno. Yani tenê bi têgihekî ve nemînin. Binavkirî nas nasyar. Yani dema ku hûn pirtûka Weqfa Mezopotamyê hildin destê xwe, hûn vê peyvê nasyar binivîsin, em nebêjin oho ev çi ye. Tamam. Ev çi ye hevalno? Nasyar yani binavkirî. Qertef yani gire. Mesela ev pirtûka Weqfa Mezopotamyayê de van têgihan bi kar tînin. Divê em van wekî biyanî nebînin yani em jî bi kar bînin nav ewê xwe de. Mamoste navbera se û yê de tipa yê heye an na? Nasiyar an nasyar? Nasyar e. Î tune. Nasyar ne nasyar. Em ê sibe jî li ser qertafên ravekê yên ne binavkirî bisekinin. Ne nasyar em ê ser bisekinin. Evan li vê der apê Dîlanê me got raveber û raveker Piştre em dikarin çi bibêjin? Mesela porê şîlanê ne? Porê porê xweşik ne nehat nivîsîn. Porê şîlanê. Li vê derê hevano ê Zayenda por nîşan dide. Çi dibêje? Dibêje por peyveke nêr e. Şîlan jî li vê derê peyveke mê ye hevalno. Li vê derê qertafa tewangê wergirtiye. Li vê derê şîlan raveker, por raveber e. Em bi saya şîlanê hevalno por nas dikin. Porê şîlanê. Raveber û ravekir. Ji bo navdêrê nêrê wekî din em dikarin çi bibêjin? Hevalê Saîd. Yani peyvekî bibêje ku bila mesela me got porê şîlanê. Bila ravekera me navdêreke me be, ravebera me navdêrekî nêr be. Tamam. Bira ra, ravebera me navdêrekî nêr be, ravekera me navdêreke mê be. Mesela ev endamên laşê me bi piranî nêr in. Mesela dest, mesela pê. Em dikarin çi bêjin? Destê Rastî. Em na naveke na navekî nê mê bikar bînin. Destê destê zelalê. Ji ber ku min çi got min got bila raveker mê be, raveber nêr be. Ema vê derê raveke ravebera me Li vê derê ê zayenda dest nîşan dide, nîşan dide ku dibêje ev peyv peyveke nêr e. Li vê derê zelal jî hevana ev ê ya vê derê qertafa tewangê ye. Heke em wekî nav em binav bikin em ê çi bibêjin? Em ê bibêjin raveker û raveber. Yani peyva yekemîn her tim raveber, peyva duyemîn raveker. Em vê wisa ew bikin. Beşekî bidim. Mamoste, dersa me baş diçe heval hinek hevalê me taybetî dixwazim silavan ji te re dişeyîne. Spas dikim heval. Şêxekî me heye li raw her tim selam dişeyîne. Şêxekî bû qelebe qele bede me kar bû çi bû çêk wisa bû navê wî. Sê caran dubare kir. Gelekî spas. Şêx yani navê wî şêx e yan bi xwe şêx? Navê xwe wisa daniye. Êdî şêx e. Ser çawa. Evet şey. Hinek şêxên me bi rastî baş in. Silav ez jî silavên xwe ji wan re dişînim. Spas dikim hevalno. Belê. Baş hînbûnê mirov çankî dikare dubare bike van dersan. Vîdeoyan disa dubare temaşe bike. An pirtûkan bixwînin, an nîşeyê ku em digirin, notê ku em digirin, em wan bixwînin, çawa bikin? Pêşniyarek te heye? Heval pêşniyara pêşniyara min a yekemîn nîşegirtin e. Divê her tim destê me de pênûs û lênûsk hebe. Yani divê em vê em xwe hîn bikin. Ev bi rastî alîkariyeke pir pir mezin dide. Divê em nîşe bigirin. Nîşegirtin yek. Ya duyemîn mesela me îro temaşe kir ev mijar. Em sê roj şûnda dîsa du care bikin. Yani roja din na. Hinekî navberê bixinê sê roj şûnda dîsa wê mijarê nîşe du care bikin. Bi vî awayî mirov bi rastî pêş dikeve. Ev zanistî ye yani hûn jî dikarin mesela înternetê lêkolîn bikin. Mamosteyên din jî hûn guhdarî bikin yên îngilîzî wan. Ew ji vê yekê pêşniyar dikin. Nîşegirtin û ducarekirin. Lê bila wext nav de dem ser re derbas bibe. Wekî din nivîsandin, xwendin, bandora xwendinê bi rastî heye divê mirov bixwîne, mirov pirtûkên kurdî bixwîne. Feydeya vê gelekî çêbe. Yek jî divê mirov rojane bikarbîne. Biaxive û binivîse jî. Yani mesela demên pêş de em çend heb dersa çêkin ez ê spartekê bidim hevalan heva ew temaşevanên me şopînerên me bila heval ew bikin wan bikar bikar bînin yani wan pêk bînin. Ez ê hem erk bidim wan erk cuda ye yek jî spartek cuda ye. Mesela erk çi ye? Her hevalekê biçe Bernameyeke Kurdî temaşe bike. Bernameyeke Kurdî. Îcar heval çi ji çi hez dikin? Yani ji siyasetê hez dikin, ji wêjeyê hez dikin, ji ger û geştê hez dikin. Yani niha bernameyên Kurdî hene. Mesela bikevin kanalên em bijin Stirk TV yan jî em bijin Rûdawê yan jî em bijin Awayê. Bernameyên pir xweş hene. Ji bilî wan Êdî youtuberên me jî hene mesela diçin digerin ger û geştan mirov dikare wan temaşe bike. Ev erk e. Spartek jî mesela ez ê ji we re bibêjim heval vê mijarê de nivîsekî binivîsin. Binivîsin û binê vîdeoyê de şîrove bikin. Lê tekez divê hûn binivîsin. Yani heval ez vê ji we re bibêjim niha mirov tenê wekî temaşevanekî ji xwe re wekî fîlmê temaşe dike yani mirov mamoste temaşe nake. Yani bi vî awayî mirov tiştekî hîn nabe. Divê mirov not bigire û xwedî jî li keda xwe derkeve. Yani mirov nîvî nîvî de nehêle. Yani mirov wisa biryara xwe bide, mirov heta dawî pey here hîn bibe. Ew qasî. Herî zêde hûn ê sê meh çar meh zehmetê bikişînin wekî din serkeftin çêbe. Hevala îcar ez ê ew bikim li vê derê mesela deriyê Silêmanî. Deriyê Silêmanî. Li vê derê hevalan derî Gava ku em dibêjin deriyê Silêmanî li vê derê reweker û reweber hevalan em bi saya Silêman em derî nas dikin. Li vê derê êya vê derê zayenda derî nîşanê me dibêje ku ev peyv Nêr e. Îcar Silêmanî me tewand heval me çi got me got navdêrê nêr jî divê em bitewînin. He hûn netewînin ê çi be? Sibe di sibe em bijin derfet çêbe. Em bijin sîstemek wisa bikeve destê Kurdan ê ji we re bibêjin bitewînin yanî. Hûn ê dîsa mecbûr bimînin bitewînin. Ên li hev de xwe hîn bikin. Yani bizanin ku dema ku em revekê çê dikin navdêrên nêr jî tên tewandin. Çawa ku navdêrên mê binêrin apê dîlanê. Vir de problem heye? Na. Hemû kurmanc vê tewînin. Binêrin porê şîlanê. Problem tune. Lê gava tê ser deriyê Silêmanî yani Silêman navdêr e kurmanc vê natewînin nakin î dibêjin deriyê Silêman. Ev ji nava demê de wisa hatiye bişaftin yani ev î têk çûye tenê dibêjin deriyê Silêman. Lê divê em bibêjin deriyê Silêmanî ji bo em bitewînin. Ewan raveber, ravekir, me got derî yeya vê derê tîpa pevgirêdanê ê me got qertafa ravekê, ravekê ya ji bo navdêrên nêr iya vê derê ji me got qertafa tewangê ya ji bo navdêrên nêr e. Belê. Mesela mînakeke xweş ez bidim. Stûyê stûyê kê stûyê keremî vê stûyê kerem Stûyê Keremî. Hevala Kerem bi serê xwe navdêr e. Newsa yani navê mirovan Kerem heye. Li vê derê stû stû ji navdêreke nêr e. Kerem jî navdêre stû navdêrekî nêr e. Kerem jî navdêrekî nêr e. Iya vê derê hevala me got zayenda navdêrê nîşan dide li vê derê. Heke em wekî peyv em bibêjin ev çi ye li vê derê, kerem dibe raveker, stû dibe raveber. Ev ye ya vê derê me got çi ye? Ye. Girêdanê. Tîpa pevgirêdanê. Pevgirêdanê. Belê, tîpa pevgirêdanê. Tu dikarî ji me re ravekê çêke, ravekî bila ravekê de raveber jî nêr be, raveker jî nêr be. Bine revan bi vê derê raveber raveber nêre raveker nêre biborin. Li vê derê raveber nêre raveker mê ye. Li vê derê jî raveber nêre raveker nêre. Ez wisa tevlihev didim ji bo serê kesî de pirs çênebe. Yani em tenê navdêrên me bidin derbas bibin wisa çênabin. Mesela stiyê keremîn. Niha tu dikarî mînakekî bidî? Serê. Belê serê. Eliyê. Belê serê. Serê. Alî. Lê kurmanc dibêje Elî min e min e nenivîsî ji ber ku ez naxwazim dengên erebî derkeve. Yani dengê gava ku em e vê derê binivîsin em dibêjin serê Elî. Ev e heye dengê e ji erebî ketiye kurdî. Tîpa eynî derdikeve. Dengê eynî derdikeve ew eyna erebî. Loma divê em bibêjin aliyî. Serê aliyî. Ji ber ku binêre me li vê ser raveber ê ya vê derê zayenda serî nîşan dide. Alî li vê derê bi serê xwe navdêr e, ye ya vê derê tîpa pevgirêdanê ye, î ya vê derê jî Me got qertafa tewangê ya ji bo navdêrên nêr. Na qertafa ravekê ya navdêrên nêr yên yekjimar û binavkirî me got ê ye, me ji bo wê mînak dan. Heval ji bo vê tiştekî dibêjin gelo ji bo navdêrên nêr şîroveyan de? Tam kir, heval nizanim. Ez bawerim hatiye femkirin. Heke heval ew nekin, fem nekiribin jî dikarin Paşê dîsa vîdeoyê paş de hildin ew bikin. Ez vê jê dibim hevala me niha li ser raveka rengdêran bisekinin. Em ê li ser raveka rengdêran bisekinin. Mamoste bî saetek ders em naver bidin an. Saetek tijî bû? Yani du deqe. Tu dikarî avê vexwî, çay vexwî. Bi rastî em navberê bidin qet baş çênabe. Tu newestayî. Na ez Enerjiya te baş bû. Ez ez mecbûr im dewam bikim ji bo em bi rastî ew bikin. Hema bibêje me piranî mijar xilas kirin tenê Belê em ê niha li ser qertefa revekê ya her du zayendan hevalin. Qertefa revekê ya Ez vê jê dibim. Ya her du zayendan qertefa ravekê ya her du zayendan qertefa ravekê ya her du zayendan pirjimar û binavkirî hevalno pirjimar û binavkirî kêjane Pirjimar û binavkirî. Her du zayend çi ye mamoste? Mê û nêr. Belê. Û pirjimar û binavkirî. Çi ye? Ên. Ên e. Heval qertefa ravekê ya her du zayendan Pirjimar û binavkirî ên in. Em dema ku em ravekê çêdikin em tenê yekjimar nakin ne wisa em dibêjin hevalên min, em bibêjin xwişkên Zozanê, em bibêjin pirtûkên Kurdî em wisa bikar tînin. Îcar em vê ew bikin raveka em ê mînakê bidin. Niha li vê derê em binivîsin mînak. Mînak. Hevalên dibêjin te qelewin. Devcayê berdan e. Belê. Mamoste nefesê du berberî dibe ji bo zayendî û Mînaka beriya mijara hêjanê. Çi dibêje me? Hevalekî mînakek heye dibêje meqesê du berberî. Meqesê. Me na ew wisa çênabe. Ew dibe divê em bibêjin me meqesa meqesa. Yani meqes cewbir. Ne cewbir. Cewbir çi ye? Divê ez îro navê vî hevalê rast bibêjim mamoste. Cewbir hevalê makas. Makas. Cewbir. Yani em Kurdî jê re dibêjin cewbir. Cewbir makas. Yani em nabêjin meqes. Tabi ev hinekî wisa kur hinek kurmanc dibêjin meqes jî yani lê ev eslê xwe de cewbir e. Cewbir jî peyveke mê ye. Mê. Yani em dibêjin meqesa me, meqesa we, cewbira me, cewbira we. Em nabêjin meqesê min. Yani em nabêjin meqesê di berber. Cew di berber ev sê berber nîne gelo. Belê. Me çi got hevalin me herî dawî me got qertefa ravekê ya her du zeyendan yanî ji bo navdêrên nêr û navdêrên mê me got pirjimar û bavkirî ên em. Mînak mesela em bibêjin. Li vê derê mînakê me mesela em bêjin destên destên zarokan. Tamam heval destên zarokan. Li vê derê binêrin gava ku em dibêjin destên zarokan ev dîsa raveber e, ev dîsa raveker e tiştek nayê guhertin. Tenê çi tê guhertin? Ên li vê derê pirjimariya dest nîşan dide. Vê derê de zayen tune. Zarokan jî gava em dibêjin ana vê derê jî qertafa tewangê ye ji bo pirjimariyê. Min got kanalê de Vîdeoya qertafên tewangê heye hûn dikarin temaşe bikin. Binêr destên zarokan. Wekî din em dikarin çi bibêjin? Em bibêjin hevalên hevalên rûşenê ne? Hevalên rûşenê. Binêr hevalan dîsa li vê derê gava em dibêjin hevalên rûşenê Ev êna vê derê pirjimariyê hevalan nîşan dide. Dibe ku ev heval nêr bin, mê bin, ne diyar e, em nizanin. Lê pirjimar e, vir de zayan tune ye. Ev raveber e, ev jî ravekêr e. Êya vê derê jî qertefa tewangê ya rûşenê ye. Hevalê Seîd, tu dikarî mînakek bibêjî? Pirtûkên Rênas Jiyan dibe? Belê, mesela em bêjin pirtûkên pirtûkên Rênas Rênas î em bibêjin jiyan vê derê re nebû ev qas bes. Pirtûkên Rênasî dîsa ev reveber peyva yekemîn her tim peyva peyva duyemîn Ravekere iya vê derê mesela Zayenda rênas Belê. Zayenda navdêrê nêr nîşan dide. Li vê derê em fem dikin ku rênas navdêrekî nêr e. Belê mesela em bêjin pencereyên rêşadî. Reşadî gelek hez dikim mamoste. Ev Reşadî kî ye? Pencereyê Ev Reşad Sorgul heye Reşadî. Ev e, Kurd navên Reşad hez dikin bi rastî gelek e, yani navên zilaman navên zarokan lê dikin Reşad. Yani heke nizanim karê te heke çêbû tu dikarî navê lêkê Reşad. Mamoste jî stranên e, Nîzametîn Arinc hez dikim. Me dikarim bêjim stranên Nîzametîn Arinc. Belê stranên hevalno Stra, stranên stranên em bêjin Nizamettin Stranên Nizamettinî yani nave li vê derê hevala Nizamettin e iya vê derê me got Zayenda nizametî nîşan dide, qertefa tewangê ya ji bo navdêrên nêr e. Ên li vê derê pirjimariyê nîşan dide, stran, stran çi ye? Dibe ku hin heval nizanin stran. Stran çi ye? Stran ku Tirkî wekî şerxî. Wekî wekî şarkı. Lê kilam stran tiştekî cuda ne. Kilam ew Şakiro dibêje. Dengbêj dibêje. Elo elo hene delo. Mesela di ber guhê xwe mesela dirêj dirêj dibêje ew kilam e. Lê stran normal em bêjin Nizamettin Arınç strana dibêje. Mesela Nizamettin Arınç dengbêj nîne. Ew stranbêj e. Dengbêj Kazo Kazo ye. Kazo jê ye. Şakro ye, Zahro ye, Tahro ye. Razo ye. Tu navê wan bibêje ez jî qurteka vexwim. Rastî zimanê me yani kilaman da stranan da gelek zimanê me xort dibe. Li ser pê xwe disekine. Rast e bi taybetî kilam mesela zimanê kurdî gelekî parastiye lê mirov heyrana kilam dengbêjan dimîne. Mesela berê qet em bêjin wekî me em bêjin pênûs lênûskê wan jî tune bûne. Yani ji ber xwe derxistine ji ber kirine. Çend cara guhdarî dikirin wisa ji ber dikirin û derdiketin hemberê civatê digotin. Em saya wî de hinek mijaran jî hîn dibin yani bûyerên dîroka me de qewimîne heman jî hîn dibin. Belê ew pir balkêş e. Mesela ev dengbêjên me li ser qehremanan li ser bûyeran kilam çêkirine. Ew jî bi rastî pir baş e. Em nav gelên din de min qet nebîstiye wan wisa çêkiriye lê kurdan wisa çêkiriye. Mesela ew kilama Bişarê Çeto heye. Ne ser wê kilama dibêje. Wekî dinê na nayê bîra min. Mesela mamoste min Ehmedê Xanî qet nebîstibû dema em zarok bûn gund bûn. Lê bavê me miletê me kilamên Mem û Zînê digotin. Me Mem û Zînê beriya Ehmedê Xanî nas kir. Ji bo yanî kilaman û wî bûyerê ji me re anî, wêjeya kurdî ji me re anî. Belê. Heval me çi kir? Me qertafa rewekê ya her du zeyandan pirjimar û me got binavkirî me got ê ne, me mînakên wê jî dan. Em vê jî derbas bibin. Em ê niha çi bikin? Em ê niha raveka rengdêran binêrin. Ez hinekî jî dest bikim. Ez êdî vê jê dibim. Raveka rengdêran girîng e hevalno. Raveka rengdêran. Raveka rengdêran. Gava din em li ser raveka navdêran sekinê, me li ser raveka rengdêran bisekinin. Mesela em vê derê binivîsin mînak. Mînak çi ye hadise? Dibe ku hin heval nû tev tevlê bûne nizanim mînak çi ye. Mînak örnek e. Belê örnek. Rengdêr çi bû mamoste sifat bû? Rengdêr belê rengdêr ez binivîsim vê derê. Rengdêr. Rengdêr rengdêr sifat. Rengdêr sifat e hevalin. Sifat. Rengdêr sifat e. Mînak yani bi numune tê wateya numuneyê jî. Mesela bibêjim baxçe fireh. Tamam. Baxçeyê fireh. Binêrin hevalin gava ku em dibêjin baxçeyê fireh peyva yekemîn dîsa dibe raveber Peyva duyemîn dîsa dibe raveker. Raveker yanê fire baxçe. Em tenê bibêjin baxçe, baxçeyê çi? Baxçeyê mezin, baxçeyê piçûk, baxçeyê em bêjin teng. Em em fehm nakin lê em bi saya raveker em dîsa baxçe nas dikin. Baxçeyê fireh li vê derê dîsa dibe raveker baxçeyê fireh. Li vê de yê hatiye çima hatiye me gava din got baxçe ji ber ku bi dengderekê qediyaye tîpa pevgirêdanê ketiye navberê ê ya vê derê jî me got zayenda wê nêr nîşan dide yanî qertefa ravekê ya ji bo navdêrê nêr e. Wekî din em dikarin çi bibêjin? Em bibêjin sola teng. Ne? Sola teng mesela. Em bêjin heval Seîd got bejna Bejna dirêj. Bejna dirêj. Bejna dirêj. Heval em pêşî sola teng li vê derê teng çi ye? Teng raveker e. Lê rengdêr e. Mesela dirêj, teng, fireh ev hemû rengdêr in. Loma me li vê derê got raveka rengdêr e. Me gava din raveka navdêran çêdikir. Hem navdêrên nêr hem navdêrên mê. Vana rengdêr natewin. Yani rengdêrên xwerû natewin. Rengdêrên ku çawaniya tiştekî nîşan didin ew rengdêr natewin. Li vê derê sola teng, binên sol li vê derê yek jimar e. Me bigota solên teng. Yani em dikarin bibêjin solên teng jî ênê jî em dikarin pê ve bikin. Lê me tenê got, tenê solek got. Yek sol. Mesela em wiha jî dikarin bibêjin. Mesela solên solên teng. Solên teng, sola teng. Sola teng yekmar, solên teng pirjimar. Êna vê derê pirjimariya solê nîşan dide. Hevala be bej he bejna bejna dirêj. Dîsa dirêj li vê derê raveker bejn raveber aya vê derê dîsa bi zayenda bejnê nîşanê me dide. Mesela bizina çûr. Çûr çi ye? Bizina çûr. Ez zanim çûr çi ye ez Tirkiyewî nizanim. Tirkiye rengê wisa sor e ne çûr. Wekî keş. Çûr wisa ye. Em dibêjin bi bizina çûr. Ji bo keçan jî dibêjin keçikî çûrik ye. Ez ji were keçikên çûr. Yani porê çûr e dibêjin. Heta ez zarok bûm porê min çûr bû. Zarok wisa dibin pişt porê rengê porê tê guhertin. Bizina çûr. Çûr li vê derê rengdêr e. A jî li vê derê qertafa ravekê ya ji bo navdêrên mê vana ravekê raveber û ravekir. Wekî din em çi dikarin bin? Mesela keça keça jîr. Keça jîr. Keç li vê derê raveber e, jîr rengdêr e. Jîr. Jîr çi ye? Jîr jêhatî ye. Jîr em vê derê binivîsin zekî. Zekî. Jîr. Keça jîr. Ha ji kurê jîr. Em dibêjin kurê jîr, keça jîr. Jîr li vê derê rengdêr e dîsa û raveker e. Aya vê derê me got ji bo navdêrên mê. Dema ku em raveke çêdikin em wisa bi kar tînin. Pênûsa sor. Belê, pênûsa sor mesela em dikarin bibêjin. Pênûsa sor. Dîsa li vê derê pênûs peyveke me ye, raveber û ravekir. Ji bo rengdêran em dikarin vê bibêjin. Belê Said. Baş fehm kir. Ya rengdêran. Belê, rengdêr hêsantir bû. Belê. Tewang tune bû. Rast tewang tune bû. Hevala yê jî taybetiya rengdêran me got natewin. Binêrin baxçey fire sola teng Bejna dirêj ne tewiya. Yani karê me hêsantir bû. Lê reveka navdêran de ne wisa. Navdêr ditewin. Navdêrên nêr jî navdêrên me jî divê em bitewînin. Em sol li vir me ye. Ne wisa sola Belê. me ye. Em bi çi zanin ku sol me ye an nêr e? Dema em binivîsin. Gorê çi tê tê te fêr bûn, jî hîn bûn? Ez ez vê bibêjim. Nayê vana zimanê me de Em bi du awayan dikarin hîn bibin ka peyvek nêr e yak yan mê ye. Yek bi rêya ravekê, bi rêya van veketandekan, ev qertafên ravekê me got, qertafên ravekê yek bi saya van, em ravekê çê dikin, em fehm dikin ku peyv nêr e yan mê ye, yek jî em bi saya tewangê. Mesela gava me gava din me çi got? Me got çentê dilşayê. Çenteyê dilşayê. Binêr ew êya wê derê dîsa zayenda dilşayê nîşan dide. Yani em bi du awayan em dikarin navdêran nas bikin ka ew navdêr nêr e yan mê. Yek bi rêya tewangê, yek jî bi rêya ravekê. Em bi rêya dema ku em ravekê çê dikin bi wê awayî em fêm dikin ku peyvek nêr e yan mê ye. Wekî din tirê tune. Yani em nikarin hîn bibin. Ez vê jê bibim ez barim ev hêsan e ne? Ev hêsan e. Em ê li ser raveka cînavkan bisekinin ev ev jî girîng e bi rastî. Raveka cînavkan. Piştî wê ravekên rêzîn tê em ê biqedînin. Belê raveka cînavkan. Raveka cînavkan. Raveka cînavkan çawa çêdibe? Em bibêjin dîsa mînak. Heval raveka cînavkan cînavk dibin raveker peyva yekemîn dibe raveber. Raveber û raveker. Yani cînavk cînavk ez li vê derê binivîsim. Cînavk Cînavk zamîr. Zamîr. Ev ev zeya min hinekî xaromar hat tiştek nabe hevala min. Zamîr. Cînavk yani zamîr. Îcar heval ev zamîr ne tenê ez tu ew em hûn ew yan jî ji xwe ravekê bi cînavkên xwerû em nikarin. Çêkin em bi cînavkên tewan çêdikin. Em dibêjin meta min ne apê te, xalê wê, pizmamên me, hevalên wan. Yani min te, wî wê, me we, wan. Em ravekê bi van çêdikin. Lê cînav tenê ev nînin. Yani gelek cureyên cînavkan hene. Em ê demê pêş de yek bi yek ser wan bisekinin. Heval ez vê jî bibêjim Em ê em niha li gorî asta duyemîn dimeşin lê em ê wisa navberê de mijara xweş bikin hîn mijarên ku hûn nizanin em ê ser bisekinin bi rastî em ê heta asta siyan asta çaran jî em ê herin. Mesela em bibêjin Meta min. Li vê derê min hevalin raveker met raveber raveber raveker. Cînavk hevalin cînavk cînavkên tewan dîn. Ew mijara cînavkên tewan dî hûn dikarin kanalê de bibînin temaşe bikin. Li vê derê met raveber binê gavaka mij meta min a hate vê derê ev jî zayenda meti nîşan dide. Em bibêjin jêbir Jêbira te. Jêbir çi ye? Jê dibe sînkî. Belê jêbir, jêbir hevalno jêbir vê ayê nenivîsin cem xwe. Yani hevalên ku nû dibînin jêbir tenê nave yani silgîn. Vê derê ravek çêbû a hate dawiyê. Jêbira te. Ev aya vê derê Gireya, binê ez peyva gireyê îcar bi kar tînim. Gireya ravekê ye. Min ji ber vê min got heval li vê derê ez vê derê dinivîsim. Gire qertaf binavkirî nasyar yanî van xwînê van peyvan bikin van têgehan bikin. Mesela jêbira te raveka raveka cînavkan de hevalan her tim cînavk dibin ravekêr. Mesela hevalên wan ne? Hevalên Hevalên wan. Li vê derê wan dîsa raveker hevalên êna vê derê me got pirjimariya hevalan nîşan dide û zayen tê de tune. Wekî din em dikarin çi bibêjin? Mamoste min te wan ev cinavkin. Erê min te wan ev cinavkên kesana yên te wan dîne. Em ê niha hinek mînakê din jî bidin. Mesela em bibêjin taxa me em dibêjin ne? Taxa me. Taxa me. Li vê derê me taxa me gava ku em dibêjin tax hûn dizanin çi ye ne? Tax çi ye? Tax mehele ye. Mehele. Mehele. Tax mehele ye valan tax. Me li li vê derê dîsa cînavke pir ji bo pirjimarî û ravekere a li vê derê zayena taxê nîşane tax peyveke me ye. Raveber raveker. Mesela nameya kê ez vê derê Nameya kê? Em li vê derê pirs dikin. Ez, ez van binivîsim em ê ew bikin. Xwişka kîjan ê? Dema ku em ravekê bi cînavkan çê dikin, ne tenê cînavkên tewan dî. Mesela pênûsa vî. Ne wisa pênûsa vî em dibêjin ya jî pênûsa wî ji bo kesê dûr. Destê yekî em dibêjin. Destê yekî. Hevano li vê derê ma He nameya kê belê min rast nivîsîbû min şaş kir nameya nameya kê name çi ye? Name mektube. Mektube. Name hevalna peyveke me ye ye ya vê derê e, tîpa pevgirêdanê ye. A e, me got kertefa ravekê ya ji bo navdêrê me ye. Name ji ber ku bi ê qediya ye ev tîpa pevgirê e, pevgirêdanê ketiye navberê. K jî cînaka pirsyarî ye. Nameya kê? Binê gava ku em dibêjin raveka cînavkan bila tenê cînavkên tewandî neyên bîra me. Cînavkên xwerû yên tewandî neyên bîra me hevalno. Em ê demên pêş de li ser van bisekinin, li ser cînavka kê û kî mesela pir tê tevlevkirin. Em çima dibêjin kê, em çima dibêjin kî? Kê rast e yan kê ye? Her du jî rast in lê ça tên bikaranîn em ê demên pêş de ser wan jî bisekinin. Mesela xwişka kîjanê? Ev ji pirse divê pirsnîşanê dayînim. Xwişk li vê derê hevala peyveke mê ye, raveber û raveker. Li vê derê kîjanê? Ev ji dîsa cînavka pirsyarî ye. Mesela pênûsa vî yan jî pênûsa wî em dibêjin. Li vê derê vî dîsa cînavkên şanîdanê ne. Vî, wî em dibêjin ya. Vê, wê heke mê be. Aya vê derê dîsa zayenda pênûsê nîşan dide me gava din got destê yekî li vê derê yek jî cînavka nebinavkirinê ye. Li vê derê dest jî peyveke mê ye, peyveke nêr e. Dest raveber yekî jî revekêr e. Her Seyd ji bo van tiştekî dibêjî? Mînakekî dixwazî bibêjî? Axa me. Axa me dibe. Mesela em bêjin. Ajî axa kê? Axa me. Bele axa me mesela. Tabi hûn guh nedin vê xeye vinekî wisa ew axa me. Axa me. Yan jî yan jî axa kê? Ew jî çêdibe wekî pirs. Aya vê derê dîsa hevalin zayenda axê nîşan dide. Belkî heval nizanin ax çi ye. Ax çi ye? Ax toprak. Toprak hevalin. Ax toprak. Yan jî xwelî jî dibêjin xwelî. Aliyê serhedê dibêjin xwelî. Lê ew xwelî zêdetir ew xwelî gava ku sobe dişixule agirê wê hindi xweliya wê hindir derdixin ji wê re dibêjin xwelî. Lê hinek jî bi gelemperî ji axê re dibêjin xwelî. Ax topraxa lê mamoste gelê em her tim bijin ax tim bijin ax dibijin wekî welat tê tê bîra me. Me axa xwe. Belê ew hinekî têgih ji hev hatine cudakirin. Mesela em bêjin axa welatê me wisa xweştir çêdibe, cihê xwe girtiye. Lê em lê em bêjin xweliya xweliya welatê me bindest e. Ew hinekî çênabe. Xwelî hinekî cihê em bêjin teng de tê bikaranîn. Ne, mesela ev xweliya sor gunda nizanim belkî we jî dîtibe pê xweliya sor tendûran çêdikin. Mesela li cem me diçûn li gundekî din xweliya sor hebû bi taybetî dianîn pê tendûrê çêdikirin. Xwelî em dema tişek dide şewitandin em dibînin xwelî ew tişek ku timî te binî de ew ji wî dibînin xwelî. Bame tişek wisa jî heye. Rast e, rast e, rast e. Gava din min got eynê wekî wê. Evana yek jî Revekên rêzîn heye, em ser wê jî bisekinin û dersa xwe biqedînin. Bi rastî revekên rêzîn jî mijareke girîng e. Piçekî jî ji bo ji bo kesên ku nû hîn dibin hinekî zehmet e. Revekên rêzîn çi ye heval? Revekên rêzîn dema ku em ji peyvekî zêdetir çend peyvan bi heva girêdin em bikar tînin. Tamam. Ez vê derê binivîsim. Ra ravekên ravekên zincirîn zincirîn ravekên zincirîn tamam heval ravekên zincirîn bi tirkî jê re çi dibêjin zincirleme tamlama Yani wekî min gava din got dema ku em bixwazin ji peyvekî zêdetir çend peyvan bi heva girêdin navberê nedinê em mecbûr revekên rêzîn em bikar tînin. Mesela em li vê derê dîsa binivîsin mînak mînak mesela em revekên rêzîn em dikarin bi tîpa ûyê jî çêkin hevala bi tîpa ûyê. Em dikarin çi bibêjin? Met û xaltîka Dilşayê. Tamam em vî awayî dikarin çêkin. Met û xaltîka Dilşayê. Met û xaltîka Dilşayê. Wekî din em ji bo wî em dikarin çi bibêjin? Em dikarin bibêjin keç û xortên welatê me. Belê, keç û xortên welatê me. Keç û xortên welatê welatê me. Keç û xortên welatê me. Her tim tîpa duyemîn de peyva duyemîn qertef hildigirin mamoste. Belê. Yani peyva dawî. Mesela keç em nabêjin keçê keçê û xortên welatê me her tim peyva duyemîn diyarker e. Yani ji bo ravekê belê. Ên binêrin ev jî sîstemeke balkêş e. Mesela me got keç û xortên welatên welatê me welat ji xwe yek jimar e. Keç em pirjimar nakin piştre ûyê datînin û ji bo van her duyan bi heva girê de heta van her van heva girê de bîne ser vê ve girê de ên em pê ve dikin. Ev êna vê derê jî hem pirjimariya vê hem jî pirjimariya van hemûyan e. Îcar welatê me. Dema ku em dibêjin hevala ev êdî bû peyvek. Yani dema ku em peyvan parçe bikin em nikarin parçe bikin ji ber ku ev bi hemû bi hev girêdayî ne. Wekî din em dikarin çi bibêjin? Îcar me nimûne ûyê da û jî ravekê çêdike. Binêre çend peyv bi heva girêdan. Yani ev bi heva girêdan. Îcar em vê awayî jî dikarin ravekên zincîrîn çêkin. Mesela em bibêjin geliyê geliyê kûr yê Ji ber ku evan geliyê kûr em dibêjin geliyê kûr yê li zozana yê li Zozana Mistê yani Mistê dibêjin Îso. Ev Zozana Mistê Îso hevalin Zozana Mistê Îso bi serê xwe avdêrekê li ser hedê ye. Li aliyê Agriyê wê derê yani Zozanek heye. Zozana Mistê Îso jê re dibêjin. Îcar Geliyê Kûr yê li Zozana Mistoy o o min nenivîsiye Mistoy Îso. Yani min em Mistê Mistê Îsê dibêjin ne Mistoy Îso nabêjin. Wisa kurt kirine yani navê navê zilam di rastiyê de Mistefa ye. Jê re dibêjin Mistê. Tamam Mistê. Yani Mistefayê Îso nabêjin dibêjin Mistê Îso. Zozana Mistê Îso. Geliyê Kûr yê li Zozana Mistê Îso. Me li vê derê dîsa bi heva girêda bi saya yê yê. Ev jî dibe raveka zincîrîn. Yani me me bi saya vê yê Me gelek peyv bi heva girêda. Ez jorê jê bibim em li jorê mînak bidin. Em wekî din dikarin çi bibêjin? Hevalê Saîd tu dikarî bibêjî? Pirtûk û kovarên me. Belê ew ji bo ûyê ye. Ji bo yê yan jî ya yê yê vê derê heman demê de hevalno zayenda gelî jî nîşan dide. Zayenda çi? Mesela yê çi? Geliyê kûr. Geliyê kûr yê li zozana Mistê Îso. Ev yê girêdayî geliyê, zayenda gelî nîşan dide. Mesela em bêjin kargeha mezin kargeha mezin ka, kar, kargeha mezin kargeha mezin ya ji ya ji bo bajarî kargeha mezin ya ji bajarî dûr ya ji bajarî yani ji bajêr kargeha mezin ya ji bajarî dûr Ez vê jê bibim. Ez bawer me nivîsê cem xwe. Dûr ya ku 3000 kes tê de dixebitin. Ya ku em bibêjin 3000 kes tê de dixebitin. Hemen bi saya van ravekên zincîrê, van qertofan em gelek peyvan dikarin bi hev girê bidin. Binêrin hevalin. Kargeha mezin ya ji bajarê ya ji bajar bajarî dûr. Yani ya ji bajêr dûr, tamam. Ya ji bajarî dûr ya ku 3000 kes tê de dixebitin. Hat girtin. Mesela em bêjin em hevokekî çêdikin. Tamam em revekên zincîrîn em çêdikin lê em çima çêdikin? Ev ders tê xwe de em nava hemûkê de bi kar tînin. Mesela li Amedê kargeha mezin ya ji bajarê dûr ya ku 3000 kes tê de dixebitîn Hejmara xebatkarên xwe zêde kir. Yani em dikarin erênî jî bikin. Yani em nebêjin hat girtin. Em bêjin hejmara xebatkarên xwe zêde kir. Ya jî kargehê kapasîta xwe mezin kir em bêjin. Em dikarin wisa jî bikar bînin. Yani evan binêrin. Kargeha mezin ya ji bajarî dûr ya ku dîsa vê derê ya ku 3000 kes tê de dixebitin. Min bi saya revekên zincîrê me hevokeke mezin çêkir. Ev jî bi giştî dibe hevokek. Ev ji hev nayên qutkirin. Belê mesela bejin dara gûzê dara gûzê ya li Ber deriyê me. Dîsa ya li vê derê ev peyv gihandin hev me bi vî awayî raveka rêzin çêkir. Nizanim gelo pirsên hevara hene vê mijarê de? Na, na pirsek tune. Tune ne? Na. Tamam, ji bo vê tu tiştek dibêjî? Yani ji bo gelemperî em çi bikin em biqedînin? Ders baş e çama? Mijar qediyan na? Mijar qediyan. Çend saet, çend dakika devam? Saat nîv. Saat nîv. Yani hevala saet nîvek ji bo vê baş e, bi rastî ji ber ku gerek e were fehmkirin. Yani me dikarî em tenê wisa Ser re derbas bibin ji herin lê mesele ne ew e. Ez dixwazim bi rastî jî ev mijar baş were fêmkirin ji bo em du care nekin. Armanc ev e hevalno. Sibê em ê li ser qertafên ravekê yên nebinavkirî bisekinin hevalno. Em ê sibê li ser qertafên ravekê yên nebinavkirî bisekinin. Em îro li ser yên binavkirî sekinîn. Hûn vê careke din jî temaşe bikin, sibê karê me hêsantir bibe. Yani ê dê baştir were fehmkirin. Mamoste hevalê mezin dibêje em ê a yê çawan ji hev cuda bikin ferqa wan çi ye? Ez barim piştî dawiya dersê em dikarin ser wan bersan şirove jî bikin an jî dersa bê de ser dubare bikin. Ew ê tu dibêjî gelke bê te dubare kirin. Belê. Hevalê mezlûm dîsa dersê dubare bike, temaşe bike tê baştir te fehm kir. Belê hevalê mezlûm dikare dersê dîsa temaşe bike, ducare bike. Hevalım niha ez sibe de dibêjim ne esas. Yani saet û nîvekê ez dibêjim ez dikarim dîsa bibêjim. Yani ev a û ê em çawa dikarin ji hev cuda bikin? Mamoste dema ji bîr keme dibêjim diya min. Bavê min. Ez wan her tim ji xwe ditehîlim. Ez baştir fehm dikim. Yani ev jî rêbazek e. Belê. Yani ez zanim kesin teqez ku diya min me ye, ez jî diya min. Belê. Bavê min an jî apê min. Yani hevalên ku her du tîp tikil hev nabe. Belê. Baş fehm dikim. Hevalên rast e. Hevalên ku nû hînê Kurdî dibin bi rastî ji bo wan problemeke mezin e. Loma min gava din got, gava ku em hînê peyvan dibin divê em yani ferhengeke baş bistînin kêjan peyv nêr e yan mê ye. Heke nêr be mesela em bêjin ap tamam. Ap peyveke nêr e. Met met peyveke Mê ye. Ya min ça bizanin ku ev ê tê vê derê a tê vê derê em ê wiha ravekê çêkin ne ez sibe de dibêjim. Em ê bibêjin apê min meta te. Em ê ayê bînin dawiya metê. Li vê derê zayenda metê em nîşan didin. Raveber û raveker Raveber û raveker apê min dema ku em bijin navdêrek nêr be em ravekê çêdikin em ê tînin. Dema ku navdêrek mê be em ravekê çêdikin em ayê tînin. Em dikarin vê awayê nîşan bidin. Baş heval em hêvî biqedînin. Mamoste hinek heval ez dibarim nû hatine dibêjin dersê me tê kîj rojan çêbin saet çendan de dest pê bikin. Ez vê ducare bibêjim hevalno serê dersê de min ji we re got Ez dîsa ducare bikim. Em ê hefteyê çar rojan dersan bidin. Çarşem û pêncşem, şemî û yekşem. Hefteyê çar rojan em ê saet heştan de dersan bidin hevalin saet heştan de. Îcar me got li gorî mijarê dibe ku nîv saet be dibe ku saetek be. Heke mijar pir giran be herî zêde saet nîvek be. Em dikarin bi vî awayî bibêjin. Em xilas bikin. Hevalin bimînin di xêr û xweşiyê de em ê sibê dîsa hev bibînin. Êvar baş.